Gelek caran tê gotin ku Serheda Bakurê Kurdistanê kaniya dengbêjan e. Lê dema mirov li dîroka rastîn temaşe dike, Urmiye jî deryaya dengbêjan e. Bi sedan dengbêj li wî bajarî li dayik bûne û gelek ji wan bi dilekê tijî ji hesret serê xwe danan nava gorê û hinek jî niha di jiyanê de ne û weke qulingan ji bo gelê xwe diqerînin. Yek ji wan dengbêjan jî dengbêj Kawîs Mîlanî ye. Gedina nura hezî gelo sekinî derê malê axilê bişû Min bala dilê xwe didayê ji tavekî dida ber nazira fîsta li ser bejnê. Revena do lê dil çawi war dijbû. Dengbêj Kawîs Mîlanî di sala 1964 an de li gundê Daylan ser bi bajarê Poldeşta Makoyê di malbatekê hunerperwer de hatiye dinyayê. Bapêrê wî navê Dengbêj Kawîs Axa ku dengê wî ji radyoya Dengê Kurdî a li Bexdayê bihîstibû lê dike. Kawîs ji zaroktî ve dîwana bapîrê xwe û her wiha bi handan û hevkariya dapîra xwe Fatima Xatûnê ku bi xwe jî dengbêjeke hêja bû, dest bi dengbêjiyê dike. Kawîs Mîlanî dibêje, Bernameyên kurdî yên Radyoya Êrîwanê û dengbêjên wê yên weke Karapêtê Xaco, Reşîdê Baso û yên din bandoreke mezin li min kirine û ez bi dengê wan mezin bûme. Kawîs di sala 1990 an de li bajarê Urmiyê li wir gelek kasêtan tomar dike û bi wî awayî li her derê Rojhilatê Kurdistanê nav û dengê wî belav dibe. Dengbêj Kawîs Mîlanî piraniya stranên dengbêjên berê yên weke Reso, Şakiro, Krapêtê Xaco, Reşîdê Baso her wiha Zahiro dizane û bi hostatî distire. Li gelek herêmên Kurdan gelek kes cem wî hînî dengbêjiyê dibin û bi sedan şagirdên wî hene. Kawîs Mîlanî ji bilî dengbêjiyê helbestan jî dibêje. Weke mînak wî dîwaneke helbestan bi navê Mem û Zîn nivîsiye û her wiha helbestên helbestvanên klasîk ên weke Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, Ehmedê Xanê û Melayê Bateyê dizane. Bi dehan stranên wî bi xwe jî hene ku ji hêla dengbêjên din ve jî tên gotin. Her wiha Kawîs di warê dîroka Kurdan û serpêhatiyên stranan de jî şarezayiyekî mukim heye. Du lawên Kawîs Mîlanî yên bi navên Pêjman û Keywan hene. Pêjman tembûrvanekî jîr e, ji bavê xwe re li tembûrê dide. Keywan jî li cem bavê xwe dengbêj Kawîs Mîlanî hînî dengbêjiyê dibe. Kawîs dibêje ku hêvîdar e Keywan jî weke wî bibe dengbêj. Kawîs Mîlanî bi zimanên kurdî bi her du zarawên soranî û kurmancî, her wiha azerî û tirkî, her wiha farsî jî bi başî dizane û dema xwe bi dengbêjî û xwendina pirtûkan ve derbas dike. Ji kêleka karê dengbêjiyê Kawîs Mîlanî mîmarekî gelek baş e û gelek şînwarên dîrokî bi destê xwe çêkirine û nojen kirine. Dengbêj Kawîs Mîlanî niha li bajarê Urmiyê dijî û berdewamiyê bi kar û xebatên xwe yên dengbêjî dide. Her wiha li ser sosyal medyayê jî bernameyên dengbêjî bi dengbêjan re pêşkêş dike. Her çiqas ew jî weke gelek dengbêjên rastîn yê gelê Kurd komek ji keser û kulên bi salan di sîngê xwe de hiştiye û weke ku tê xwestin civaka me ya kurdî cih nedaye dengbêjî û dengbêjan. Lê Kawîs Mîlanî weke teyrê baz roj bi roj per û baskên xwe li ser sinûrên welatan dişeqîne. û dengê xwe digehîne dilê her kurdekî li her dera cîhanê. Werin, werin em bibin çeper û hêz ji bo dengbêjên xwe, weke ku ew jî hetanê niha bûne çeper û parêzvanên dîroka gelê kurd.